لميديا ناوچەیا Mêrdînê walîtiya Mêrdînê û müftitiyê ji bo rakirina xwarina şînê an jî nanî şînê di taziyê de heqeten dibe bareke giran ji bo malbatan û carna du roj sê roj wiha dewam dike ji bo ku ev edet êdî bi dawî bibe xilas bibe hem walîtiyê hem jî müftitî bi hev re xebatek dan dest pê kirin ji bo vê yekê aqilmendên bajêr civiyan wan bank li welatiyan kir ku عادەتێ نانê şînê xwarina şînê were rakirin da ku barê malbatan giran nebe. Ku kesek wefat dike şîn tê danîn û ji bo mêvanan xurek tê çêkirin. Ev yek ji bo malbata şînê dibe barekî giran. Her çi qas nas û dostên wan pişt bidin wan jî tê xwestin ku ev edet bi temamî ji holê rabe. Ji bo vê yekê walîtiya Mêrdîn û müftitiyê dest bi xebatê kir. Li mîdyata navçeya Mêrdînê aqilmendên bajêr civiyan û li ser vê meseleyê axivîn. Wan bang li welatiyan kir da ku ev edetê xurekê şînê êdî were rakirin. Zamanê sahabiya da pêxember da xelkê nedrûniştil ciha li derve hevdûd dîtin. Ji bo xatirê wê qasê keskî xwarûn marin mesela vê panşî çêbûye. Evana israfeke mezin e. Her kes nikare bîbarî hilgirê. Hinek mecburî dikevînê de. Hinek pêşfêhtiya dikevînê de. Hinek deynê wa hene dîsa deynê ew deyn ser wa dimênin. Ku derfetên malbatê kêm bin ji bo temînkirina xurekê şînê dikevin binê deynan jî. Rûspiyên bajêr hêvîdarin ku ev edet êdî bi dawî be. فقیری مهنه بلنگازی مهنه پری انسان براستی ناخوازن دهی یکی کج مالبات آوان رحمت بکن کی زحمت زورداره یعنی بصد مليارة مصرف دي شيء. مثلا زودا مدقوت اما مبتني دقوت ند هذا مناكرن يعني فقط ايرو تخمين ان شاء الله كو ابي بوسيله كو خوارنا تعزيه هاو بمنه. شین سه روزان دوام دکن و هر روز دو سه جاران خورک تی دایم بسادان آنجی هزاران کسان. اف جی جبو مالباتا شینه بارکی گرانه.